Evet hikim destî da gelî bisurmana û nuke hikmê li xelkî dikin. Bila sehkene zamîr û wijdanê dixwe ka têrin wekî Umerî bên hema wekî me li ser şaraa bên û biçin. Heke komeka hîmayê û mewkiba digel nebin. Bo zamîrê wan neyê mirtah e. Zanim hizareha feqîrê têlayne birsî. Xelkekê hêlaye bê qît û bê moçe. Xelkekê tênî kirî, xelkekê rezîl kirî, heqê êtîmî nedayê, heqê deyka şehîdî nedayê, heqê belengaza nedayê, zamîrê wan neyê mirtah e. Û hesîdiyê bi mal û milkê wan jî neben hişyar bin. Xwedê heta spêdê xewna kefte çavêt wan. Xwedê Teala rahet û êmn û emanet ya ji nav heyata wan rakirî. Guhê xwe nedê qesrêt wan û mezre'êt wan û monîkayêt wan û villêt wan û û ritbêt wan. Şevê heta spêdê ew newêrin binvin. Ew dizanin ewan ya çi kirî tarîxa wan ya reş e. Belê Umerê kurê Xetabî ber dîwarkê mizgeftê ebakê xwe yê dana yê dixew çûy û yê tena û êmin û zemîrekê mirtah çimkî edalet hikmê xwe da kir.